Silav, ez Danî, Koordînatera Xîzmetê me li Navenda Herêmî ya Saintown a Kalîforniyê ye. Îro em di bi Steven re pês piştî civanê wê yê IPP'ê kontrolê bikin, em di bibîn ka planê wî çawa dixebit û çî sererastkirîne hewcê bikin ku em li ser armancan xwe bimîne. Hey Steve-o, min bêst ku tiştek qewimiye. Tu baş î? Bibore ez ji kar hatim derxistin. Hey, dizanim derxistina ji karî mirov aciz dike. Lê carna divê tu têk biçî ji bo ku serkeftinê baştir bizanî. Tu dixwazî çi bibêjî? Mesela, beyzbolê bifikire. Her cara ku tu lê dixî ma tu direvî sehayê xwe. Na, car caran ez topê davêjim derve. Her kes wisa ye. Heta Joe DiMaggio jî. Lê dema têk çûyî, ma tu dev ji beyzbolê berdidî û cardin nalîzî? Nexêr, ez zêdetir dişxulim. Her bijî, tu ji xetayên xwe hîn dibî. Îcar ji wî karê stadyomê em hînî çi bûn? Belê. Werin sosîsan, sosîsê xwe ji vir bistînin. Ketçap, xerdel, tiştên cûr bi cûr dixwazî? Qada maçê amade ye. Avêtin, lêxistin. Ev maçeka pir xweş e! Oh, erê! Hey, li ser temaşekirina maçê ma min ji bo çi gotibû? Ev xeteya te soyem e. Zû here ji vir! Bibore, ez di vî karî de têk çûm. Ne, tu bibore, esas ez têk çûm. Ji ber min wisa bû. Min got tu ji beyzbolê hez dikî. Lewma jî xebata stadyomê dê kareke hesan be. Vê carê min top avêt derve. Te neavêt derve. Xebata wê derê pir xweş bû. Bi rastî, li stadyomê herî zêde te ji çi hez kir? Min jê hez kir ku ez pir nêzikî sehayê bûm. Min têra xwe sosîs jî dixwarin, di lêxistina heftemîn de min stran jî digot. Lê herî şîrîn kûçikê ewlekariyê bûn. Yên herî şîrîn kûçikên ewlekariyê bûn? Erê, parazvanên ewlekariyê dihiştin ku ez bi kûçikên wan re bilîzim. Tevî ku ew dixebitin jî. Çima tu ewqasî ji kûçikan hez dikî? Kûçik baştirîn hevalê mirovan e û hebûna hevaleke baş nayêle tu tenê bimînî. Ma tu xwe tenê hîs dikî? Car caran Maya û Dexter her tim mijûl in. Maya dixebite û Dexter jî naxwaze derkeve derve. Tu keyfxweş î ku li Sanî Oksê dijî? Erê, ez ji Sanî Oksê hez dikim. Ez dixwazim dostekî min hebe ku dema her kes mijûl be wextê xwe pê re derbas kim. Ez bawer im ji ber vê min ji stadyûmê hez dikir. Ji ber ku her dem li derdora te gelek mirov hebûn. Hey, dostê biçûçik, tu hevalekî baş î ne wisa? Tu hevalekî pir baş î. Rast e. Mirov û kûçik. Kapse ez telefonekî vek. Belkî ez çareyekê bibînim. Hûn bi xêr hatine dikana ajalan hey Vînî. Stevio, ev Byron e, Byron, ev jî Stevio ye. Silav, karê te ev e gelo? Byron xwediyê dikanê ye. Steven ji ajalan hez dike. Tu ajalekê dixwazî, ha? Dixwazim, lê xwedîkirina wan ne tenê ew e ku mirov bi ajelan re bilîze. Te xweş got. Ha? Wow! Hay ji xwe hebe dosto. Min tu girtî. Ah! Te girt. Tu li karekî digerî. Ez dikarim li vir bişixulim. Ka tu çi dibêjî Wax? Bijî! Baş e, hin xeta çêbûn. Lê me ji bo Steven karekî nû peyda kir. Niha ew dikare xebata li dikaneke ajelan biceribîne. Ma jê xweştir çi heye? Min ji dikana ajelan hez kir. Li vê derê kûsî hene. Delalê min ji bo te pir keyfa min hat. Xuya ye ev stratejî bi ser ket. Pir baş e. Deka em plana te ya IPP'ê nû bikin û kara dikana ajelan lê zêde bikin. Ji kerema xwe tu dikarî vê derê îmze bikî? Erê, Spas dikim dosto. Îro, vînê anî bîra me ku IPPya belgenamekeyê zîndî ye, nû kirin û guhertîna planê pir muhîm e û kesên em piştgiriya wan dikin, divê her tim bidin pê armancayên xwe yên sereke. Lê ev yek ne tenê meseleya pirskirinê ye, divê hûn ji dil guhdarî bikin û li gor bersîvan tev bigerin. Ji bîr neke, plana kes navendî ne ji bo afirandina belgeya nameyê nû ye, ev ji bo afirandina jiyanên xweştir e.